ام جاری بردوام کن مناف کران جگری سروک گشتیه حق پر جه وانی میوانی من سلاف بوده که مناف که مناف اف کمار هات بله اف کمار هات درست کردن که مناف گوتن گو اف کمار دیا کردان و ترکان بی لی تجارا بویا کردان و ترکان اف کمار که از کارم از اولی تشتکی سر راست بکم از نه جیگر سروک پارتیا مافو آزادی ما دما برید از جیگر بوم لنا از سازیا وانه دا جیدگرم دیسا دا پارتیا مافو آزادی آدامه بله از ویا راست بکم برا سپاس بوده که بله ev komar nebu komara Kurda û Türkan wek hûn dizanin niha sîstema komarê sîstema gelayê yan gel tê hesvandinê ku gel bi xwe îdare bike wî navî têkirinê lê mixabin dîroka 100 salê komara Tirkiye ez dikarim bibêjim dîroka ji bunî Kurda dîroka qirkirina wan e, konkujiyê wan in, koçberkirinên wan in, xerakirinên wan in û qedexekirina zimanên Kurdî ye û qedexekirina Kurdî ye Kurdîtiyê mehûkirin e yanê divî 100 salî da di dawiya 100 salê 20 salê dawî da Kurd bi newakî fermî hatin qebûlkirin lê belê wek ku te jî gava neka anî ziman mafê wanên kolektîv yên ziman yên em bêjin ziman ku ve zimanekî fermî tu sîstemê da bi zimanê dayîkê perwerdebûn û bi nasnama Kurdî bi xwe îdarekirin li komera Tirkiye tune hê jî Kurd ji bunî sîstem û rejîma komera Tirkiye wek talûkekî tên dîtinê ji serê avakirina komerê bişûda piştî ku Kanûnê Esasî 1924 hat qebûlkirin ji wê rojê vir da Kurd nahatin qebûlkirin di Kanûnên Esasî da an di Kanûnan da navên Kurda û Kurdistanê beşa Kurdistanê qet derbas nabe yanê hetanî 1900 ez bawerim heştê û nihavû qanûnek hebû di dema darba 12 Eylûlê da derketû 1934 wê nimrê hate zanîn bi qasî kutêbîra min zimanê Kurdî qedexe kiribû û Kurdan nikaribûn bibêjin em Kurd in jî niha jî li ana li mehkema li ewka gava hinekê meselê siyasî da dipirsin ka dibêjin Kurdistan kê derê ye weka ku yanê meriv axa Kurdistanê mêj bide wek ku meriv bibe sûcdarekî kekê menaf yani ev fobiya Kurd ku heyî û ev fobiya Kurd ku xwe li ser her tiştî sepandiye li Tirkiye yanî ji dest silatê bigire heta saziyên wanî hiqûqî jî ev fobiya Kurd yani tu bi çi ve girê dide ji bo çi fobiyekî wisa li beramberî rastiya Kurd heye niha sîstema Tirkiye gava hata damezrandin seriyê dinyayê du sîstem hebûn yek jê sîstemên Anglo-Sakson ku dibêjin sîstemên federatîv yên ku hemû gela bi hevdû rav didin jiyandanê û rastiya hemû gela qebûl dikin hevûn ew li Ingilistanê li İsviçrê di rewaçê da bû li Almanya rewaçê da bû li Amerîka û li gelek ciyên dinyayê lê belê sîstema duyemîn jî ew jî yan Fransîza bû ku dewletê yekpare unîter çêbikin ev damezarên komera Tirkiye biryar dan ku sîsteman Fransızê qebûl bikin di sîstema Fransîziyê da jî dixwazin ku herkes bibin Türk yani sîstema unîter da herkes wek Türka bê naskirinê yek milletekî yek dewletek yek alek yek em bêjin paytextek
یک زمانک سروان یکیتیا گاوا کو کومرا ترکیه هاتا آوا کرنه و دم مافن کرداش هولی را کرن بس که مناف مثلا گاوا گو کومارا ترکیه تی دا مزراندن د مجلسا یکم ده یا ترکیه مثلا پارلمانترین کردستانی هنه وساتین بنافکرین جی وکی پارلمانترین کردستانی دامزرینری کومارا ترکیه آتاتürk بخواه و ناوکی یعنی خوشی یعنی دویجه اف کومارا کرد و ترکانه لی امبرای هبودونه گلو یعنی گوهراندنا سکنا برانبری کرد چی ماده سکر ترکیه؟ که جمال یعنی دیو که دا بله وقتا کومراتا دا مزراندن ده پارلمنتوی دا پارلمنترین کردان هفون و دگوتنج کردستانی هاتن علی بره پشتیوی قانون اساسی 1924 هات قبول کرنه قانون اساسی 2024 دا ناوین کرداش هولی هاتن هلانینی بله و مافین کردان جی نهاتن قبول کرنه حتی ویده من هندزانن شر ام بیژن سرخوابونا ترکیه که دویژن kurtuluş savaşı Kürdistan'ı dest pet ki Anadolu hukuk cemiyeti le Erzurum'u öktüvete ava tamazrandın. Kongra yekema yani jbuni şerin serpabuna Türkiye le Erzurum'u dest pet ki paşe Sivas'ı. Duye demeda Kürt serevitiştiyanı kadikşinin. He ku dest bi şerên azadiyat ve serpebûna Tirkiye nebiye Kürt li bajarên xwe li ciyê xwe em bêjin serhildanekî li hember dijber yani Fransız û İngilîzan bi dar dixin di nava Kurda da li hember İngilîza û li hember Fransıza li hember dagirkerên nû bertekekî mezin bi tundî heye û em bêjin berxwedanek jî heye ji vê berxwedana anêka Atatürk tîne bi yan Tirkiye ra dide girêdanê gava dide girêdanê pêwîstiya wî bi ewka bi hêza Kurda heye ji binî ku li hember vî şerên azad serxwebûna Tirkiye da azadkirina Tirkiye da Kürt jî piştgiriya wan bikin piştgirî jî didin heta dawiyê lê gava ku bi ser dikevin mafên Kurda hindî qebûl nake Atatürk bi xwe qebûl nake yani xwesta yani vê dewleta bi rast dewleta digelaniyan Kurda û Türkan dikaribû vî tişta bi dest xista Atatürk ku bi rastî jî biryara vê komarê ku komera Tirka ye bi tenê nedaviya dikaribû wê demê Kerkûkê jî bigirta Musul û Kerkûkê bigirta dikaribû em bêjin piçkî jî zixt bida ser Fransıza û ser İngilîza yani axa Kurdistanê jî tevî axa Tirkiye bikire hem bu dewletekî daha mezin hem jî dikaribû sistemekî federalî banîna wê demê wê dewlet lê Atatürk bi xwe jî nexweste dewletekî mezina ku Kurd tev tê davin li ser hevdûvin û xwedî desthila en peka herîm mezin ew e yani em xwedxapînên Kurdên Tirkiye heta niha weka ewkê em caran Atatürk ji xwe re wek referans dibînin lê belê Atatürk di dema xwe da dev ji biratiyan Kurda û Türkan berdaye Mahmud Esad bozkurt bi xwe dibêje yên ku li Tirkiye dijîn ya Türkün ya jî xulamên navêjin ku em belê kemene yani yan hatî serên Kurdan bi dîtina min milletê Kurd ji berê da yani di nava wan da hesûdû heye yekîtî tune ye û em bêjin desthilata helatdarîkî siyasî ji xwe ra av belê spas bû tekekê belê kekê menaf gelek spas peyama te gihişt ji wanê li gel me bûyî spas kek menaf